Sîlvan Elî Koçer xwendekara wêjeya Kurdî ye, niha ji Efrînê li gel min e. Sîlvana bi xêr hatî. Tu xelka Efrînê yî, te li Zanîngeha Kobanê sala yekem a beşê wêjeya Kurdî dixwend, vegereyê Efrînê. Çend meh tu li Efrînê yî? Ev bû heşt mehe ez li Efrînê me. Aha, tu niha nikarî xwendina xwe li wir berdewam bikî? Na, ez nikam xwendina xwe berdewam bikim. Yanî xwendina min di nîvî de çû. Nîvî de çû. Baş e li Efrînê xwendin bi çi zimanî ye? Li Efrînê xwendin bi zimanê erebî ye û em xwendina me bi zimanê kurdî ye. Fe yanî wextê em kê vegerin bixwînin xwendina xwe ji nû ve dest pê bikin ev zehmetiyeke ji me re ku em ji nû ve bi zimanê erebî bixwînin. Leno bi Silefînê de me bi xwe bi zimanê kurdî xwendî, bi zimanê dayikê xwendî. Ev bî 12 sal em dixwînin bi zimanê kurdî ye. Fe em ji nû ve herin bi van zimanê erebî bixwînin ev tiştekî zehmetî ye ji me re û ne ji min tenê re ji xwendekarên din re jî zehmetî ye. Ji ber vê em nikarin bixwînin li vir. Çend xwendekar weke te hene bê xwendin mane? Pir hene yanî hejmarekî pir mezin heye teqrîben 20,000 xwendekar heye nêzî 20,000 xwendekar hene yanî xwendekarên me yên Efrîn û Şehbay û Helebê ne jî yanî pir vê xwendin mane. Baş e we neçû li gel berpirsan tu pêwendî dananî we negot em çi bikin yanî em di nîvî de man û çi dibêjin ewana? Dema ez vegeriyam min pirs kir, gotin ino yan tu kê vegerê ji nû ve bi zimanê erebî bixwînê tê piştre derbasî zanîngehê bibê yan jî ino tê vê xwendin bimînê. Aha, ê baş e dîplomaya Wezîrê Perwerdeyê Doktor Mihemed Tirko ku bi xwe ew jî xelkê Efrînê ye ji min re got ku wana dîplomayên Rêveberiya Xweser qebûl kirine, pejirandine. Ê yimkin ecer pejirandine bes me bi xwe vê tişta nediye yimkin bi gotin heye bes bi rastî yanî heta niha ez ke xwendekar min hîn xwendina xwe dest pê nekiriye yanî xwendina min jî êdin di nîvî de maye pir xwendekar hene heta niha derbasî dibistana nebîne yanî çend roj in dibistana me yên ku dest pê bikin xwendekar derbasî dibistanê bin heta niha dibistanê ku îdare zetiyê hîn dest venekirine ji me re. Yanî hûn nikarin xwendina ku we li Kobanê dikir Li wê derê berdewam bikin. Na em nikarin. Çi dibêjin ji we re dema ku hûn diçin muracaat dikin? No şehadetê me îdare zetiyê me bi kurdî xwendî û xwendina vir jî bi erebî ye. Hev no ji we re. Zanîngeh li wê derê bi erebî ne? Zanîngehek heye? Erê zan. Erê zanîngeh li vir hene bi zimanê erebî ne. Het yanî dibistanê wan jî bi zimanê erebî ne. Ti tiştî bi kurdî li vir tune ye. Ha Sîlvan yanî ha yanî hem dibistan hem jî zanîngeh tenê bi zimanê erebî ye? Erê. Erê bi zimanê erebî ne. Beşê kurdî tune li wan dibistan û zanîngehê? Na bi kurdî tune ye. Aha. Baş e tu çi bikî meselen? Ez sekînî me ku wek dibên qerarek da kevê em xwendina xwe berdewam dikin û yanî hew jî pişinyarên me ye em dixwazin ku xwend zimanê kurdî were qebîlkirin, şehadetê me werin îtîrafkirin, dibistan û zanîngeh ji me re were vekirin û mamoste û xwendekarê me dem jî hev bibin. Em dem jî hevdu bibin ku em bi hev re bixwînin. Baş e, hûn xwendekar û mamosteyên we hûn li Efrînê niha hem bê xwendin hem jî bê kar mane. Mamosteyên me yên Helebê û Efrînê û Şehbayê yanî pir mamosteyên me hene nêzî 350,000 350 heya 4000 mamosteyên me hene heta nika yanî vê kar hene mamosteyên me yên Şêx Mexsûd û Eşrefî yanî yên Heleb heta niha vê kar mane karê karê xwe nakin û yanî ne meaşê wan didin gêndiyo. Yani ji kar sekinîne. Sîlvan meselen te li Kobanê tu çend çend sala li Kobanê man? Ez bi xwe min li Helebê bekeloriya xwend ez çûm ji bo zanîngehê min li Kobanê xwend yanî min sê çar meh li wir xwend û ez vegerîm vir. Baş e ji bo xwendina xwe ya zanîngehê berdewam bikî nafikirî biçî Kobanê dîsa? Çima yanî gel vir nayê qebîlkirin ez mecbûr im ji malbatê xwe bi dûr kevim û biçim û derno xwendina xwe temam bikim. Bes ino pişinyarê me em dixwazin li vi derno li Efrînê ino xwendinê Kurdî vekin yanî ji mafê me ye em bixwînin. Heqê we ye, mafê we ye ji ber ku Wezareta Xwendinê biryar derxist ku îtîrafê bi dîplomayên Rêveberiya Xweser dikin û hûn dikarin yanî biçin. bi wan dîplomayên xwe li zanîngehê jî bixwînin. Ev bû. Erê. Erê. Gelekî spas hêvî dikim bê hêvî nemîne Sîlvan. Berdewam bike çi li Efrînê be çi jî li Kobanê be yanî her te xwendina xwe berdewam bike. Gelekî spas ku tu ji Efrînê mîvana min bûyî. Sax be û hew jî hêviyên me ye ku em bi zimanê kurdî û dengê me bihêje cihekî bilind ku em li cih û warê xwe û bi zimanê xwe bixwînin. Gelekî spas. Sîlvana Elî Koçer xwendekara wêjeya kurdî ji Efrînê bi min re bû.